Zêdetir rûbirûbûna koronayê li Rojavayê Kurdistanê û hêdî hêdî ku weke diyar hejmara tûşbûnan zêde dibe lê di beramber de pêgîrbûna welatiyan bi rênman ya sista wekî tê îmaje pêkirin ew jî îmajeke ji bo ku zêdetir rewş dê berev metirsiyê veçe. Em ê zêdetir ser vê rewşê bi rawestîn Doktor Enter Îbrahîm pispor di warê neştegeriya demaran de pawekê rastexwe dê digel me de be ji bo zanyariyan zêdetir ser rewşê bidîn. Doktor Êdî tu jî yek ji wan kesa bûyî ku tûşî koronayê bûyî lê niha spas bo Xwedê tendirustiya we baş e. Eger hema li destpêkê kurtiyekê çawaniya tûşbûna we û çareseriya we behs bikî. Ser çavan û sehlen rast ez vê nexweşiyê ketim û me gelkî zor dît û me êş dît, bêhiçkandin dît. Ev êş gelkî zor kir me. Min şolê 10 heta 12 roja gelkî min teab dît bi dermana û me xwe yanî min xwe ezilan ji elemê 17 roja û ez baş bûm lê bi alîkariya Doktora ê singê li vir jî li Kurdistanê jî ez mutewassit bi wara û ez baş bûm elhamdulillah. Qiseta min teqrîben ev bû kêmî mehekê. Doktor êdî spas bo Xwedê niha yanê weke diyar tendirustiya we baş e lê ez behsa destpêkê dikim taybet ji bo xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê gelek baş e ku bizanin çawa tûj bûyne yanê li destpêkê ew Heke em bêjin erazên destpêkî li ser we peyda bûn çawa bûye ku dûv re we hest pê kirî ku hînên tûşî koronayê bûyne? Yanî ji bo ku wê zêdetir welatî agedar bûn ev nîşanê ne eger hebin zî em ê çareser bikin. Tamam. Aradê destpêkê ê me bi rastî qirka me êşiya û taya sar û germ hate ser me, heraret hat ser me, min xwêdan dida, singa me êşiya, Ez kuxiyam, laşê min giş êşiya, ev ev qisat dûvdirêjî hevdû kir teqrîben kêmî înekê. Bêhnçikandin û êşa singê û ê me bi rastî ewel du roj min hew bêhn dikir, bêhnbûn jî çû û min hew bi tama xwarinê û avê dihsiyam. Ew tam jî çû. Piştî teqrîben sê roja Lê zor zor gelkî bilişî ket îna diwa da bêhna min çikiya û ez kuxiyam û laşê min giş êşiya. Min nikarîbû ez bimeşim. Ev aradê min bûn. Ez behsa çareseriyê bikim ji bilî dermanan û çareserkirina bi taybetî jî ya ya yên destpêkî ji bo ku bergiriya leşî pêz be. Sîstema jiyana xwe te çawa guherîn ji bo ku zêdetir yanî hem bîner yanî mifayê jê werbigirin ji bo ku zêdetir çareser bibin. Temam. Ez ez dixwazim berê çareseriyê ez vê bêjim ev nexweşiya hene nexweşiyeke rast e nexweşiyeke bi rastî mirinê tênê holê nexweşiyeke cidî ye ez dixwazim alem fêm bikin û ev nexweşî cidî ye. Me tiştê alîkariyan kir xêrî derman sporê ez gelkî meşiyam me ser zikê xwe xwe dirêj dikir rojê 6 saet heta 8 saeta ji bo bihênçikandinê bi rastî me serê xwe dişişt rojê sê cara min guhê xwe da xwarina xwe gelekî ewel Fitra ewil ez ji xwarinê û avê ketim bes Doktor Amran Hemdî ji Kurdistanê mir ştexilî gote me got çê nabe divê tu bixwê û rabû min guhê xwe da xwarina xwe gelekî û gelekî jî tiştê weke tu bêjê rehin tiştê rehin û germ yanî wek şorebata wek ava germ û leymûna wek min gelek guhê xwe daye da min guhê xwe da xwarinê şiştinê û sporê riyada û meşê. Niha doktor piştî çareseriyê tu hest pê dikî kêmasiyek tendirustiya te de de heye tu ne weka beriya korona yan jî hêdî hêdî tu berev baştir bûnê ve çû êdî jiyana te ya asayî ye. Ê min hakê ev teqrîben kêmî mehkê çêbû ê min ez dibelişim ez baş dibim piço piço hêdî hêdî tenduristiyan baş dibê lê bi rastî bêhnçikandin hê maya Ez nikarim ez ez însankî riyadî me ez nikarim niha kê bazdim ez karim bimeşim lê ji mir hê divê gor yanî gor xuyakirinê ên û teqrîben hê di îne dî ji mir divin heta hê singam safî bibê û ev bêhnçikandin jî herê. Hêviya baştirbûna zêdetir. Ja doktor mebesta me hemî ew bî em destpêkê metirsiyên nexweşiyê ji bo xelkê me Rojavayê Kurdistanê bi giştî jî Kurdistanê diyar bikîn dîv ra biçîne ser rewşa Rojavayê Kurdistanê niha hîn weke pizîşk û yek ji tûjbûyan piştî çareser bûyî hîn çawa rewşê dibînin yanê ew xweparêziye hey li heddê pêtiviye yan jî vê zêdetir welatî hişyar bin. Bi rastî ke nexweşî û ke bizîşk jî yanî ez dixwazim bêjim ji milet re ev nexweşî cedî ye, nexweşî pêş dikevê, bêhtir nexweş zêde dibin. Ez dixwazim ji we xwe biparêzin, yek jê saetê şixul kêm kin, di do jê kemmame dênin ser devê xwe, sisê jê tecemuata gelkî çênekin, Çar jê dev nexweşê xwe neqerin, nexweşek korona ket ne eyb e û ne qemhetî ye, divê mero guhê xwe bidê nexweşê xwe, lê mero xwe biparêzê, bes divê mero xwe nêzîkî nexweş kê. Ev jî demek manewî û demek nefsî didê nexweş û zû bi zûyî rehet dikê. Nexweşê korona nexweşkî însankî adî ye bes nexweş e, divê mero guhê xwe bidê de. Ê me ez dixwazim ehemşî paqijî, miletê me paqijî, Paqijî û distê xwe bişon û kemama dênin û dûrî tecemuata bikevin û saetê şixul kêm kin û gelkî xwe rehet kin. Doktor em niha dibêjin. Û riyada spor gelkî muhim e û tebîeta xwarinê muhim e. Em niha şên bêjin ku asta belavbûna koronayê li Rojavayê Kurdistanê li asta metirsîdar e êdî zenga metirsîbûnê hatiye lêdan. Tirs Rojavaya Kurdistanê de heye û ev bela bibe bi rastî. Gelkî alem teqeyûdê bi kemamata nake û gelkî alem teqeyûdê telîmatê ê ê tunduristî nake bi rastî. Divê mero kemama dênê li şarayê li cihê karê xwe kemame muhim in cidden ji ber ev nexweşî di rêya nefesê re dineqilê. Di rêya nefesê re dineqilê. Û ev nexweşî divê û teban di rêya dista we re jî bes bi raya min dist ka ka şiştina sabûn û avê kafî qedayê ser vê vîrûsê bike vîrûs madeke bi rûtînî ser heye bi sabûnê diçê. Doktor ez behsa amojgariya we bikim hem ji bo desteya tendirustiyê hem ji bo perwerdeyiyê di rêveberiya xwe ser de çunkî meheka dî êdî dê xwendin jî dest pê dike em dê berev werzê payîzê jî veçûyîn. Pêdiviye çi bête kirin taybetî jî ji bo zêdetir rêgirîkirin li beravbûna vayrosa koronayê û kêmtirkirina metirsiyan ser welatiyan? Ême şensê me ê qenc ez di germê de pêketim. Rast e niha kê em ber payîzî riçin û ber tistanî riçin. Bi raya min wê bêhtir veyrûs belkî xwe qewîn dike. Taban niha kê nazariyat di alemê de inu fewa veyrûsî kêm bûye yanî veyrûs kêm bûye daîf bûye. Bes bi raya min ev şta alî ne gelkî dirist e ji ber îsabat bêhtir dibin ne îsabat kêmtir dibin. Îsabat li welatê cîhanê giştî bêhtir dibin. Mirin bêhtir dibê, îsabat bêhtir dibin. Fe serma bi raya min serma wê tehdê bêhtir li welatiya kê bila bêhtir heş xwe bin. Ême şansê me yê qenc em di germê de pêketin. Tamam. Doktor Enter İbrahim pispor warê neştergeriya demaran da pawekê rasta xweş Qamişlo hin gelme dabûn. Zor spas ba doktor. Her selamet bin. Ser çava, ser çava. Saet xweş.